gur rovî û keftar birevker Remezanê Botî. Di Pirtûka Selîmê Temo de hatiye çapkirin, navê Pirtûkê jî va dixuye serê şevê çîrokek. Heke hûn dixwazin hûn dikarin Pirtûka Kurdî de ji xwe re bistînin. Keçikno, heçhecîkno, kurikno, keherikno, çîroka me ya îşev helbestkiya. Yani çîroka lê helbest e jî, helbest e lê çîrok e jî. Yani hem helbest e hem çîroka. Ne ku hûn bêjin ne helbest e ne çîroka. Na wallah, hem helbest e hem çîroka. Yani çîrok bûye helbest, helbest bûye çîrok. Deka hûn binêrin ku ne hem çîrok ne hem jî helbest. Hûn serbestin, bixwazin bêjin çîrok, bixwazin bêjin helbest. Ya girîng ew hûn min guhdarî bikin. Gur û rovî û keftar bi dil, bi can û bi mal. Dane hev din bext û soz, bûne xwediyê yekdoz. Keftar ji cîranê wan bû, her sêyan yek eywan bû. Rovîyê pîs hîlekar, gur şandiye ba keftar. Got, bêje ev bexçeyê min e, tiştekî yê li vir tune. Keftar got, mamê gur, ji min nabe dost ji dil. Gurê serhişk û nezan, xwe dirêj kir çû eywan. Keftar û gur şerkir, serê keftar peh kir. Rovî ji paş ve lê xist, keftar ser devza erdê xist. Gur û rovî bûn ortex, bexçe kirin gul û bex. Bexçeyê wan jî ev bû, tev meden, zîv û zer bû. Çend sal wisa derbas bû, kulfetê gur giran bû. Gur ji rovî nedît rastî, bi rovî goşt xwar da gur hestî. Gur got, hestî ji min re hindik e, serî ji min re ehsan bike. Rovî li textê jor bû, çav li serî sor bû. Got, bawer bazara te ye, herê rêya keftara. Gur got, ma tu bi destmêjî van gotinan dibêjî. Rovî got, ez bi destmêjim ji dil û can dibêjim. Qeseb bi navê xwe kim, ez ê serê te jêkim. Rovî bang kir dergevan. Ap û xal hatin meydan. Gur di cê de sekinî, rovî rabû pêkhenî. Berê serê gur jêkin, gur ji xwe re ev got. Heta em gur nebin yek, em ê ji destê roviyan bibin fenek. Talan bibin, yek bi yek. Çîroka me çû nav deviya rehmelê bavê me hemiya. Berî hez negirim, ez dixwazim pirtûkekî ji we bidim nîşan. Ev pirtûk min nû û xwendis, navê jî Ker û Kulîka. Nîvî me re dikare bêje efsaneya, hin jî destaniye, hin jî çîroka. Dengbêjî jî hatiye gotin, wek çîroka jî hatiye gotin. Hûn zanin destan hem manzûm hem jî mensurwek testê û helbestkî tê nivîsandin. Me taze nizanê bêje an çîrok, an jî helbest, an jî efsane. Ji ber vê yekê divê me mere bixwênê, gavet te xwend, an jî mixwend. Ez bixwazim bêxim çîrok, li gora çîrokê wê tekstê wê bûyerê bikarbênim. Hek hineke bi efsanevî çîroka xwe gotin, efsane gotin, wek efsanê dikarin bêjin. Li gorî vê tekstê vê pirtûkê hemî jî nava xwe de dikişêne, lê gava merivkan ji lê mêzêne, nezî destan e lê destan jî nayê qebûl kirin. Efsane pir kêm e, lê beliya baş ku meriv bêje çîroka, çîrokê alî ku bikeve destaneyî de, lê negaye destaniyê. Heke we xwend, ez ê carekê dî ji we re jî, ez ê vê ji we re wek çîroktî ez ê bêjim, de bi xatirê we ji çapxaneya Nûbihar hatiye derxistin û nivîskar jî Ehmed Aras e, de bi xatirê we.